Hemahengiya Zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê civîna damezrîner a meclisên zanîngehan li bajarê Reqa li dar dixe. Civîn bi beşdariya şandeke Rêveberiya Xweser, sazî û komîteyên perwerdeyê, xwendekar, endam û mamosteyên zanîngehan li Zanîngeha Şerq a bajarê Reqa bi rêve diçe. Di roja yekem a civînê de dê felsefeya zanîngehên herêmê û reşnivîsa rêzîknameya meclisên zanîngehan werin xwendin. Ev civîn di çarçoveya pêkanîna bendên hevpeymana civakî de tê lidarxistin. Jixwe îro ev civîna me û kombûna me ya avakirina Meclisa Zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûrî, ez dixwazim bêjim avakirina meclisa ne tiştekî nû yê li ser me wek kesên di zanîngehê de, ji ber ku destpêka zanîngeha Efrîn 2015 hat avakirin, piştre Rojava 16 û piştre 17 ya Kobanî û heya em giyan avakirina ya Şerq, em ser sîstemê meclisa kar dikin û em dişoxilin li gorî vî awayî em meclisê xwe ava dikin û em karê xwe didin meşandin bi rêxistinî. Lê anha piştî ku Meclisên gela li ser hevpeymanê civakî erê kir û tesdîq kir û gorî sîstemê meclisa ket meriyetê dê kar bike. Em jî wekî meclisên zanîngeha me xwest em avakirina meclisê xwe bi rengekî zagonî gotê kev meriyetê de. Berê meclisê me hebûn û dihatin meşandin lê piştî hevpeymanê civakî li gorî Ku meclisê gela jî ser tesdîq kir û erê kir, me jî xwest em ji nû re nûjenbûnekê û têxin meclisê xwe de û ji bo ku meclisê me têkevin meriyetê de li gorî zagonê hevpeymanî civakî. Ji ber vê yekê îro roj em kom bûn in. Ji xwe ev civîna kombûna vê meclisê civînekî bi rengekî awarte ye, ne bi rengekî asayî ye. Ya asayî beriya ana salekê bû, bi rengekî normal hat darxistin yê meclisên zanîngeha. Her tiştê de hatin nîqaşkirin carekî dî berçav tê gir hat. Hatibû girtin û pêşxistin û guhertin û veguhertîn tê de hat çêkirin. Lê wê demê jî me got nû dema ku hevpeymanê civakî bê erêkirin ser, em ê dîsa bi rengekî awarte kom bibin û em ê meclîsa xwe nûjen bikin û têxin meriyetê de.